Belê Faris bavê Fîras niha ji Zaxo bi riya satelîtê bi awayekî zindî li gel min e. Bi xêr hatî bavê Fîras bûyî mîvanê me. Tişt me dibîstin berê yanî carê yekemîn ez te dibînim. Digotin li Qamişlê yan jî li herêma Cezîrê tev dema ku yek diçû stûdyoyekê li kasêteke te dipirsî wê demê kasêt bûn. Digot ka kasêteke bavê Fîras bide min. Xwediyê stûdyo dipirsî tu kasêta bavê Fîras ya berî nîvro dixwazî yan jî tu ya êvarê dixwazî. Ev bi rastî ev tenê yanî telîq e yan jî tiştekî rast heye di vê meselê de? Tiştekî raş hebû hinek. Hinek hebû. Ez deng qut dibê nizam çima. Deng qut dibê nizam. Dengê we he? Alo. Alo. Deng qut dibê. Deng tê bavê Fîras, dengê te baş tê. Berdewam bike hinekî dengê me dereng diçe û tê. Dereng deng digihê te lê dengê te baş tê berdewam bike kerem ke. Deng qut dibê, deng deng nayê. Ah, ah belê. Belê bira. Belê. Belê bira belê gelekî bi xêra ser sera ser çava birayê Dilbixwîn ez gelek bi Hewla dengê Qut vê dengê min. Şans xerab e şans. Yani dengê me naçe hev. Bavê Fîras çi bêjim yani dengê min bi rastî dereng tê. Xwe tu ne pir dûrî jî li Zaxo ye mal kêleka me yî. Lê dibêjin gelek xort di konsertên te de di şahiyên te de kêran li xwe dixin kêran. Sebeb çi ye ku hinek xort kêran xwe dixin xwe kêr dikin? Weke li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê Mislum Gürses heye. Di konsertê wî de jî ciwan kêran li xwe dixin. Çima? Çima wilo? Belê belê. Belê bira. Belê bira hûn xêr hatin ser sera û ser çava û ez gelek memnûn im ji qenala Rûdaw û rêz û silav gelekî ji cem we. Ê bira wela nizanim vêca mesela ku xelk kêran xwe dixin ez jî nizanim çi mesele ye yanî. Ez nizanim sebeb çi ye ew jî. Weke berê bavê Fîras weke berê yanî 36 kasêt û 15 15 36 albûm û 15 kasêtên te hene. Di wek berê hîn berhemên te ewqas zêde ne yan jî sist bûye hêdî hêdî? La wala berhem gelek hene bes ez hebekî nesax bûm ev şeş heyva li misteşfê bûm nexwe me niha gelek me stran me çêkirina ê pêşmerga û ê ser Kobanê û ê rehmetiyê Nemir Mistefa Berzanî me gelek çêkiribûn bes wela vê car nesaxiyê em paş ketin. Belê me dixwast em bêhtir biaxivin bavê Fîras. Saxlemiyê ji te re dixwazim, hêvî dikim tu ji hemû nexweşiyên xwe werî rehetkirin û temenekî dirêj û berhemên gelekî baş ji te re hêvî dikim. Zor zor spas ku tu bûyî mîvanê me her çiqas dengê me.